Çwar sal in Şehla ya 22 salî ji destê DAIŞ rizgar bûye. Hêşta şînwarên eşkence û lêdanê li ser leşê wê mayne. Destê wê ji layê çekdarên DAIŞ ve hatiye daxkirin. Ji bilî kartêkirinên derûnî, birînên ser leşê wê jî pitir wê diêşînin. Gelek teib û mal wê derê dî. Heta yanî min ji wê derê nehatin ebed heyateke me nebû naxweş bû. Rahat bûna me serê ê min şikênandin, destê min şewitandin gelek teib û zehmet me dî. Pakîza salek û çar mehe ji Sûriya hatiye rizgarkirin. Tirsa lêdan û tundûtîjiya li hember hatiye kirin li ser derûnê wê mayne. Çareseriyên derûnî werdigirît ta ku bişêt jiyana xwe biborînît. Me ji Baqûs ez xelas bûm. Me gelek te'b û ew dît li ba. Yanî me birçîbûn dî, me lîdan dî, me edab dî, me firotin dî û heta niha jî yanî nefsiya min a gelekê mirtahe bi xwe dî. Bes hatî me ba da ku wê dixweş. Yanî çima ez gihiştime ehlê xwe elhemdullah. Li pitiriya kempan senterên taybet hatine danan. Bo çareserkirina derûniya rizgarbûyên destê DAIŞ. Pizîşkên derûnî çareseriya wan dikin. Ew pêtivî dem û jîngeheka guncayne. Heta ku karîgeriyên derûnî li ser wan kêmtir bin. Şûrê we digel naciyata çawa ye? Hink çine def xwe, ew têne def xwe çawa ye? Piraniya rizgarbûyên destê DAIŞ demê têne bêre, zorbeyiya wan tûşî çare tûşî nexweşiyên derûnî dibin û têkçûnên derûnî dibin. Bo nimûne sadbê nefsî bo çêdibin yan jî keabe bo çêdibît, xemokî bo çêdibît. Ev vet bîte egere hindek ku muhtacî çareseriya derûnî dibin. Û demê têne senterî em çareseriya we derûnî dikin û barê tenduristiya we derûnî baştir e. Serhatiyên pitiriya rizgarbûyên destê DAIŞ wekî yek in. Eşkence û azar û lêdan, kirîn û firotin û sifkatîkirin dîtîne. Ku hemî beşek in ji tundûtîjiyê ya ku Komela Giştiyê Netewên Êgirtî qedexe kirîn. Roja 25 Novemberê wekû roja nehêlana tundûtîjiya dijî jinan daye niyasîn. Di hêrişa DAIŞ de bo ser Şingalê 6417 kes kefne destê wan de ku pitiriya wan jê regezê mê bûn. 3530 kes rizgar bûyne. Lê ewên rizgar bûyn jî hêşta kartêkirinên wê tundûtûjî û zilm û zoriya li ser wan hatiye kirin li ser jiyana wan maye. Eyûb Nisrî Rûdaw, Kempa Rwange.